به مشارية دقل بريس عبد الله كران بسبور سياسته جباشر موشه قلت بيش دكين بريس ماموستا عبد الله افاد باش تو بخيراتي جبو كردستان 24 دست بيكت خوازم نرخاندن اواور بگیرم لسر آمادکاریین پارت و حزب سیاسی جبو وان شارداریان یان وان هلبشارتن شارداریان چاوا درباز دبه؟ çok tezanîn li Tirkiye tu dizanî ev hilbijartinên herêmî 5 sal berê di sala 2019 da çêbûn lê di hilbijartinên sala 2019 da ji ber ku partiya wê çaxê yek bi navê HDP têzanîn ku îro jî wek dem tê binavkirin piştgiriyekê aşkere piştgiriyekê da partiya CHP û her wiha em li 10 bajarên Tirkiyeyên Rojavayên ku bajarên mezin tên hesibên qebûlkirin li van hemû bajarê ha jî CHP bi ser ket û di van hilbijartinê yanî 2019 da CHP bi rastî di dîyoka xwe da bi qasî ku tu carekê nîşan bide serketinek nîşan da her wiha bi serketin tiştek wisa çêbû. Baş e. Berêz Abdullah vê carê AK Partî hewl dide dibêje em ê destsalata bajarên mezin ji opozisyonê werbigrin taybet İstanbul, Ankara, İzmir. Yani hindi wê baweriye dane bi van kiryarên çend salên raboriyên AK Partiyê her wiha bi van namzedên ku niha destnîşan kirîne bikarbin destsalatê ji opozisyonê werbigrin? Bi rastî zahmet e çimkî yanî namzetê AK Partiyê İstanbolê her çiqas ku wezîr bû wezîrekî kevne jî yanî niha jî wezîr ez bawerim wisa di raya giştî de ne kesekî wisa ku zêde tê naskirin û tibêjî yanî zêde tê naskirin zêde hezkirin yanî şexsiyetek AK Partiyê namzetek AK Partiyê xurt nîne. Ji hêla din ve esasen de eslê xwe da di hilbijartinên Tirkiyeyê de bi taybetî li bajarên mezin, bajarên Rojavayên Tirkiye em zanin ku nüfuseke gelek mezin ya Kurda ye. Mesela li İstanbolê ji sê parayên yekên hilbijêra ji sê paran yekî zêdetir Kurdin. Çawa di hilbijartinên çûyî da ku wan meyla xwe bi ser kîjan alî da ew alî deket divê hilbijartinê da jî biya min yanî dîsa helwesta Kurda, raya Kurda ew ê encamên vê hilbijartinên pêş me kevş bike. Eger Kurd meyla xwe bi cardin bidin ser CHP û partiya demê bi CHP ra bikar ve hemkariyekê pêk bîne hingê ez karim bêjim kî ew ê CHP bê hêsanî bikar ve bistîne. Lê eger ku dem partiya demê namzetê bi namzetên serbixwe beşdarî hilbijartinê bibe û her wiha divê çarçovê da jî bi awayekê bikar ve bi AK Partiyê ra li hev bike hingê wê wextê mümkün e ku AK Partî cardin bajarên wek Ankara, İstanbul û İzmirê ji CHP bişûn da wergire. Başa taybet CHP ku kongreya xwe kiriye hinek gohrankarî de siyaseta xwe da kiriye. Yani hin divê baweriye dane ev gohrînên CHP bikarbin careka din namzedê xwe li van bajêran bi ser bixin yan jî AK Partiyê gotiye îtir niha dem 2024 ne nek 2019 ye mel 28 gulana sala raborî îtir tola xwe helda em karîn 2024 jî bi heman awayî berdewamiyê pê bidin. Yani hin divê baweriye dane ev minafisa di beyna CHP û AK Partiyê de heye li dawiyê CHP careka din ser bikeve? Bi rastî di hilbijartinên em bêjin giştî de rast e yani AK Partî koalisyona AK Partiyê ew ittifaq an yekîtiya Cumhurê rast e bi ser ket lê di mesela hilbijartinên herêmî de rewş biçekê cihê ye çinkî Ekrem İmamoğlu wek em bêjin bi popülarîta xwe jî yekî wisa ye ku ji namzetên gava ku em wî bi namzetên AK Partiyê ra rûbirû bikin di raya giştî de hêbê tirtêzanîn û ewkek wî heye yani popülarîteyek wî heye ji hêla din ve jî van bajarên mezin hûn zanin mesela yek ji xusûsiyetên hilbijêra jî ew e ku piraniya wan em karin pêşîn yani biçekê sekûlerin yani hêzeke hêza sekûleriya xurt li van bajarên mezin e li Tirkiye loma ev jî Baş e. Berêz Abdullah CHP zor baş e. AK Partî li Bakurê Kurdistanê jî li bajarê Kurdan namzedên xwe hene ji bo şaredariyan. Lê dibêjin AK Partiyê namzed hebe nebe îtir li piştî helbijartinan qeyûman datînin û qeyûm jî ji AK Partiyê ne. Yani pirs ev ye pîwist e Kurd
yan bişin partên Kurdî taybet dem partî çi bike ji bo vêyekê ku piştî helbişartinan îtir namzetên wan yên serketî berdewamiyê bidene karê xwe ne qeyûn werin dayîn. Teka xwe te pirseke gelek jî pirsî malata ava ve neha problema sereke ev Türkiye meşinekî ku yani vê siyaseta mixabin hetana va heft salên dawî siyaseteke gelek şaş û çew meşan carekê berî her tiştî divê partiya demê bikar ve bi AK Partiya ra jî hev bike bi AK Partiya ra jî bikar ve hevkariyekê pêk bîne. Ez di wê baweriyê da me eger ku dem partiya demê bi CHP ra yani cara berê dedî wisa bi aşkar dêrbijartinên giştî de bi awayekê veşartî piştgiriyê da lê eger tiştekî wisa neke namzan tê xwe derîne û divê çarçovê da bi AK Partiya ra dan û stendenekê deyne ez bawerim ew ê AK Partî bê carê qayûma bi qayûman şaredarên ku wan derxistine bi qayûman neguhere lê eger bê qeyd û şert bê şert û mercihara teslîmî CHP ve bawerim ew ê CHP dîsa ew ê AK Partî dîsa hemû bajarên ku demê şaredarî kar kirine ew ê qayûman bavêje. Ev yek di destê demê da ye partiya demê eger siyaseteke pragmatîst bimeşîne ez di wê baweriyê da mekî ku dikare li ser hin bingeham bi AK Partiya ra jî hev bike. Tamam. Perez Abdullah Kiran bi sporê siyasetê ji bajêrê Moşê Bakurê Kurdistanê gelme da wî gelekî spasîn her hebin.